Belê temaşevan hêja wekû di bultana me de hat ku îro xwenîşandanek li bajarê Bonê yê Elmanya ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin. Her ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser vê mijarê û herwiha li ser binpêkirinên ku çekdarên li Efrînê dimînin niha di rêya Skype ve çalakvana Kurd Aras Elo li gel min e. Mamoste Aras dembaş. Destpêkê de dixwazim behsa xwenîşandana ku li bajarê Bonê Elmanya hatî kirin tê bike, tê de çawa amadekarî jê re hatine kirin, bi çi rengî bîrokeya kî bû, beşdar tê de çi slogan bilind dikirin. Belê. Îro bi rastî xwepêşandana Bonê amadekirin jê re bû, ji berî vê nêzîkî deh rojan de jê re hazirî dibe. Bi rastî a me cema a giring ne girîng bû hejmara kesên lê hazir bin, a girîng ji me re di rojekê de bê roja kar bê, ji ber dema ku mirovê însanê ê Efrînê derkeve here pêşa navenda Yekitiya Netew dengê wan dengê xwe pêgîne wan ew bibînin ew bibîsin ne di rûwa etla wan de bê rûwa kar de bê. Eva gelekî ji me re girîng bû. Û hejmar ji me re a dudiya jî gelekî wek dibên dirûşmêd me dînane û nivîsandinê me kirine bi zimanê wan bin ji ber me fêm bikin. Bi rastî kesên berketiye Efrînê, kesên êşa dilê wî ji êşa dilê gelê Efrînê lê hazir bû. Kesê wek dibên qebûl dike di bin siya ala Kurdistanê de, siya xaka Kurdistanê de, xaka Efrînê de, êşa miletê xwe de Kar bikê ew lê amade bûn. Kesên pê re bûne xelkê Efrînê bûn, rêxistinêd sivîl bûn. Bi rastî Baş e gelek. xanim Aras, nameya we ji bo aliyên peywendar ango armanca we ji cihê çi bû? We çi name gihand? Name me gihandine wan gelekî wek dibên me rûpelek danî ji wan re bi zimanê îngilîzî bû û elmanî bû. Ew jî xwestekê miletê Efrînê bûn. Ew kesên çekdar û têrorist ji Efrînê derkevin, gelê Efrînê vegerê gundê bajarê dixwe, gund û bajarên dixwe, aramî têkevê nav Efrînê. Wek dibên çarek, çareserîk ji va tiştên li hundir Efrînê va binpênkirinê re werê dîtin û bi name jî gîha wana ji ber wefdik ji sê kesa, yek jê wan jina ji jina Efrînê, kesin ji jinê di Efrînê, Temsîla wan dike û du zilam din jî ew jî ketin kewhafid wek dibe navenda netew, yekitiya netew û ew nama gandinê û bi dest rêxist wek dibin tê xistin destê wan û teslîmî wan kirin ev jî gelekî baş bû. Baş e xanim Aras, bersiva we tu soz hatine dan ji bo we da ku çareseriyek ji krîzê re were kirin yan ku her bersiva herî sereke we li gorî yasayên navdewletî û. Belê, belê. Ana îro xwepêşandan bû me me dîna û gotinêd me jî du axavjiya bûn bi zimanê elmanî bû, îngilîzî bû jî ewrûpela jî me rê kir me da wan. Me wek miletê Efrînê û wek miletê kesê bi me re hazir bîn, xelkê Qamişlo, xelkê ji parêt Kurdistanê din jî kesin hebûn, spasiya wan jî em dikin. Me xwest em bi wan gînin, me got ciyê biryarê li wan dimînê, em ê ba kalîva wan bin wê bersiva me bidin. Lê hemanî bes e ev yekemîn car e hiqûq xwepêşandin çêbûn, ev yekemîn car e rûpel dikeve destê cîhetek navdewletî. Ev jî gelekî baş bû ket xizmeta gelê Efrînê û miletê Efrînê û welatê Efrînê. Baş e xanim Aras, li gorî dawîn zanyarî li derbarê rewşa Efrîn û Rojavayê Kurdistanê, grûpên çekdar yê ku li Efrînê dimînin di dizî û talankirinê de berdewam in. Ji aliyekî ve nerazîbûn, xwenîşandan têne encamdan ji bo yê Efrînê de ku ew binpêkirin werine çareserkirin û rêgiriyek li wan were kirin. Lê grûpên çekdar guh nadine tu biryarên navdewletî û girîngiyê bi tu biryarek nadin di kiryarên xwe de berdewam in. Kengî çareseriyekên ji van kiryara re were kirin li ser erdê, ne bi tenê gotin yan got hibir bê li ser kaxizê. Belê rast e. Belkî me wek dibên desthilyata Tirkiyê jî rûpelek kaxezek dîna bû û gelek wek dibên nav Efrînê li ser dîwara xistibûn ino ev binpêkirina biskinê û ji bo wek dibên zêtûna kes destê xwe ji mûsima xudanê Efrînê nedê û dîna bû û digot 5% jî ê ji wan bibin bes ji ber berî wê digotin 10% ne ew fesaîlna gotibûn. Lê biryara Tirkiyê ne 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 rasteqîn e û ne cida ye. Ji ber yekemîn tişt lazim e ji wan re bêjê çeka dînin. Dema çeka dînin hin bi zora çekan derin wan ditirsînin bi zorê tiştê wan dibin. Eger êkê çareserîk bi rastî ji wan re ji Efrînê re dîne, ji ehlê Efrînê re, ji va diziyê re, ji va binpêkirê re mabest e ji berî her tiştikî ji wan bixwazê wa çakina ji piyê xwe dînin. Ji ber nikaribin bi destê zorê û bi zora çekan wan bitirsînin û metirsînê têkin dilê wan û tiştê wan bi zorê bistînin ji wan. Baş e xanim Aras, ji dema ku kongre ji bo Efrînê têne lidarxistin, hewla çareseriyekê ji bo krîza Efrînê re têne dan, bi nerîna te rewşa Efrînê berew baştirbûnê diçe yan go berew xirabtirbûnê diçe? Temam. Demanî demanî me bihîstê êrişa Tirkiyê di ser Efrîna de tê, bi rastî me digot belkî mixabin sed mixabin wek xwişka xa Kobaniyê wê xerab bê, em îro dîsa dibên yanî bi rastî bên pêkirin hene, êşkencî hene, dizî heye lê dîsanî em dibên ne wek me digot yanî wilo derbas bî û her tiştikî dawiya xwe heye û ber ber başbûnê derê ji ber dawet dibin, ji ber her tiştik di gunda de çêdibin, ji ber wek dibin muesesatên civakî tên damezrandin di hundir Efrînê de û wek tiştên perwerde jî wek ana zanîngehekê jî di hundir Efrînê de ji pênc para hate damezrandin. Ev tiştina gî dibên xuya dikin ino ber başbûnê derê û ez bawer dikim wê bi talî werê û ev fesaîlna, ev têroristina wê derkevin dawî wê biryarek werê istandin û lazim e werê standin. Wê werê standin dema Kurd bi yek bin, dema yek dest bin, yek dil bin. Yanî mixabin sed mixabin dema em dibên bi yek bin, em bes li ser îlamê û li ser fêsbûka û ser her tiştika em hejî welatê xwe dikin. Lê were tiştê rast Bi rastî em dibînin em kesê Kurd bi we kesafatê em ser îlamê dibînin dema tê tiştê ceddî em nabînin. Ev tişta jî dêlê wek dibên dijmin ti hesaba ji me ra nake ti biryar in bi rastî û resteqînî ji bo çareserîkê ji Efrînê re bibînê. Rast, berdewam behsa kêşeyên Efrînê tê kirin, ji aliyekî ve ku av nayê dabeşkirin, ava vexwarinê bi ser xelkê Efrînê de, ji aliyekî ve ku jiyana xelkê neparastiye û ewlehiya Efrînê têk çûye, ji aliyekî din ve dizî û binpêkirin û kuştin û terorkirin berdewam e û ji aliyekî din ve jî desteserkirina mal û Zeviyên zeytûnan ku demsalê zeytûnan jî berdewam e. Eger çareserî ji va re newê kirin, çi sûd e weke te behs kir te got zanîngehek ku li Efrînê hatiye avakirin. Eger destpêkê de bingehek ji bo parastina Efrînê, xelkê wê, jiyana we, dabînkirina xizmetguzariyên sereke, av, kehrebe, xwarin newê kirin, avakirina zanîngehê çi wateyek jê re tê? Dema desthilatîya Efrînê di dest Efrîna Kurdê Efrînê de ba, eger wan desthilatî bikira wê rêveberiya hêrima xwe bikirana û dema derî wek dibên rê li li pêşa Kurdê di Efrînê vekirana ji kampa vegeriyana îro wê di mal û milkê xwe de bana kesî nikarî zêdetir û bikira wanê wanê biparista xwe wanê hevdu biparista û wê çaresarî jî bata dîtin. Lê mixabin sed mixabin kesê di me di hepsê de ne di hundir kampa de de venegerîn. Gelek ji wan kesê hene jî wek dibên di her cengekê de, di her êrîşikê de, di her herbikê de jî ne bes tenê li Efrînê wek dibên dizî jî dibê, pêngpêgirin jî dibê lê milet dibê ber xwe bidê, bi çîçkê bi tehmil bikê, heyanî bi dawî tê, heyanî karibê êd kesên derva jî wek dibên alîkar bin wan re, piştgiriya wan bikin. Cîhetê navdewletî bibînin, xwe bigihînin wan, dengê miletî Baş e xanim Aras gotina te ji tevaya aliyên kurdî re yên li Efrînê û Rojavayê Kurdistanê û ji xelkê Efrînê re çi ye? Gotina min, gotina min Efrîn û dîsa Efrîn û dîsa Efrîn. Belê îşkencî heye, belê dizî heye, her tiştik heye lê dibê em ji hevdu hez bikin, dibê em destê xwe destê hev dikin, em bi hevdu re Efrîna xwe ji nû ve jîn bikin. Em ji niva jîn bikin û em bawer kin dema em di cih û warê xwe de bin kes nikare bi destê zorê xîrî kuştinê belkî li pîşa me re hebe nikarin bi zorê me re ji welatê me re derxînin. Gelek spas ji bo çalakvana Kurd Aras Elo ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas xanim.